Parlemana Danîmarka projeya yasaya derxistina penaberan erê kir, qebûl kir û bi vî awahî êdî xeter wê li ser îqameya xelkê Sûriyê çêbibe. Tê çaverêkirin hinek welatên din yên Ewropî jî heman biryara Parlemana Danîmarka bistînin. Heftê parlamenteran dengê erê dan, tenê 24 parlamenter li dijî wê proje yasayê derketin. Li Danîmarka rewşa penaberên Sûriyê bi taybetî di xeterê de ye. Bi taybetî jî penaberên ji parêzgeha Şamê îqameya wan êdî nayê dirêjkirin. Kesên îqameya salekê wan re hebe, îqama însanî yanî ew li kampan têne bicîkirin. Piştre li gor îtîfaqeke li gel hikûmeta Sûriyê ew ê ji bo Şamê bêne şandin. Gelek ji wan penaberan zarokên wan li Danîmarka ji dayik bûne, diçine dibistanê, ji xwe re jiyaneke normal ava kirine. Di nava wan de gelek Kurd jî hene ku qeyda wan li ser Şamê ye. Lê bi vê biryarê re jiyan li pêşiya çavên wan penaberan tê reşkirin, nizanin çi bikin û berê xwe bidin ku derê. Ev ew xwepêşandan bûn li pêşiya Parlemana Danîmarka li Kopenhagen xelk û û dezgehên mafên mirovan li dijî wê biryarê derketine. Ez ê biçim Kopenhagen paytexta Danîmarka. Rehîme Abdullah çalakvana sivîl li gel min e. Rehîme xêr hatî. Dikarî hinek ji min re behs bikî niha rewş çi ye? Niha weda dibe çi? Edî parlemanê jî biryar da, qerar da ku penaber lace ji wir derkevin. Wê wê çi bibe niha? Noke yanî xelk pir tirsiye ji ber ku heya hero 501 îqameyê wana dirêj nebûye û ji ber wê yanî em pir tirsîne em tirsîne dûra me jî were. Yanî berî vê bi çend roja gotin Şam eman li Şamê heye û xelkê qeydê xwe ser Şamê gerek vegerin Şamê û heya hero 501 ji Şamê îqameyê wana sekinandine. Ema duhû jî gotin qorta kê sekin Heleb û Hesekê jî yanî dibêjin Heleb û Hesekê jî mumkin eman hebe û mumkin eno xelkî ji Heleb û Hesekê jî tên îqameyê wana tecdîd nekin û vegerin. Û yanî vê tişta jî dêlê eno em tim bi tirs biêşin ji ber ku yanî pirik ji me hir û dişuxulin û dîrasetê xwe hene, heyatê xwe hene, aîletê xwe hene. Wextî îqameyê me diskine yanî heyatê me jî diskine. Em em ke vegerin dewletekê diktator tê de heye, dewletekê eman tê de tune ye û em vê tiştî naxwazin. Aha, Rehîme tiştekî din. Niha meselen îqame em bibêjin îqame xelas bû. Di muddeta îqamê xelas bû. Ez ê ne gotinê erebî têxim nava axaftinên xwe. Îqame muddet xelas bû. Baş e çi dibe yanî hûn diçin daîra biyaniyan, daîra ecaniban ji bo îqamê dirêj bikin. Çi ji we re dibêjin we dişînin ku derê? Yanî yên ku îqame nayên dirêjkirin. Îqame nayê dirêjkirin te re dibêjin tu kanê naka vegerê Sûriyê ew herê dewletekî din ew tikê di mueskerî lejîna de rûnê û mueskerî lejîna yanî heyatek mesawî te de heye ji ber ku tê di muesker de bimînê û tu nikarê bişuxilê tu nikarê herê mektebê heya nanî xwe tu nikanê bi xwe çêkê yanî hew te re nên çêdikin û tu tim li wir diskinê di muesker de yanî me raportin dîn ji muesker haletî nefsî ê xelkê muesker pir çetin e. Yani heyatek pir mesawî li pîşî vana diskinê. Baş ew zarokên ku diçine mektebê, ew zarokên diçine mektebê, edî nikarin herin mektebê, ew kesên ku malên wan hebûn, xwedên wan he, yanî xaneyên wan hebûn, kar dikirin, edî ew bi temamî ji dest wan diçe. Erê, wextî îqamê te dirêj nebe, tu malê xwe teslîm dike û tu nikarî bişuxilê. Ji ber ku yanî heta tu bişuxilê li Denmark gerek îqamî te hebe. Îqamî te tune ye tu nikarî bişuxilê. Baş e, dikarî bêjî meselen tu birine kampa terhîlê ne? Yanî kampeke edî îhtîmala te ji wir îtîfaq wê îtîfaqê bi hikûmeta Sûrî re bikin te bişînin yan wê kesekî ew ê ku di wan kampan de bişînin welatekî din yên Ewropa. Eger got ez naçim Sûriyê. Heger got ez naçim Sûriye ê ê di muesker de rûne heya nûka yanî gerek di muesker de rûnin nikarin genda îcbar bikin ji muesker derînin ama ge îtîfaqê bikin bi Beşar el Esed re bi dîktator li Sûriye wê wextê kanin vê xelkino bi zûrê derînin ji muesker û û bişînin Sûriye ama heya naka nikarin genda bi zûrê bişînin Sûriye ê di muesker de rûnin ji ber ku îtîfaqiyê tinayê bi Esed re. Baş e. Ama wê deqê îtîfaqiyê çê bikin û Esed bibe okê ez xwelmîş vano nabim gi vegerîn wê wextê kanin vegerin. Rehme te niha bi min re diaxivî ev dîmen dîmenên ku li kêleka te derdikevin mubaşer in zindî ne ji pêşiya parlemana Danîmarka ji Kopenhagen in. Ev. Ev kî kes ti dezgehên mafên mirovan yên mujtema medenî li wê derê alîkariya xelkê dikin yan na? Hene yên ku alîkariya xelkê bikin. Mujtemeyê Denîmarkê yanê? Danîmarkê mujtema medenî, NGO. Erê. Erê pir sivîlî Denîmarkî û pir munezemetî Denîmarkî harî me dikin, munezemetî Human Rights pir harî me dikin. Ji ber ku hew jî dibînin yanî çiqa tiştekî ne însanî ye ino Denîmark dewletî bi tenê li alemekî dibêje eman li Sûriye heye û gerek Sûriye li biftinin. Fedemî me pir e ji sivîl û ji munezemat. Baş e. Yek dixwaze bêje mesela dikare bêje ez naxwazim vegerim Sûriyê dixwazim biçim welatekî din. Ew şansê wî heye yan na? Şans pir hindik e ji ber ku yanî mero herê dewletek din yanî mumkin te re bibên erê û mumkin te re bibên na yanî şansî te re bibên na tu nikanê li vir îqamek ecer beyê ji ber ku îqamê te û berê li Denîmark bibî vê şansa pir e yanî. Baş e tiştekî din tu dibêjî îhtîmala muhafaza Heleb û muhafaza Hesekê jî bikeve nava Şamê yanî ev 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 zeîf e yan jî ew bi quwet e ev tiştê ku tu dibêjî yanî dibe ku tiştekî vî rengî çêbibe li Danîmarka? Yani te berî vê bi çend muhalime pirs kir min bû no ez teweqa nakim bes ji ber ku yanî îro nexorta em gitiştî teweqa dikin ji hikûmetî Denîmarkî ino berî vê jî gotin îhtîmal heye em li Şamê teqrîra çê bikin bibên Şam Şam amêne me înan nekir ama noka yanî vê tişta bî bî waqe fe em em teweqa dikin jî yanî mumkin siba derkevin bibên noka Heleb jî amêne û em kê îqametî xelkî Heleb û Hesekê û Qamişlo jî ben. Yanî ku got Hesekê, muhafaza Hesekê, parêzgeha Hesekê gelek bajar dikevine nav. Yanî pirraniya Kurdên me ku li Danîmarka dimînin ew jî dikevine nav. Yanî xeter li ser îqama wan jî çêdibe. Yan jî parêzgeha muhafaza Heleb. Cogdin pirske? Yanî eger bi vî eger biryar standin, qerar standin wê demê mesela Qamişlo, Amûdê, Dêrî, Kobanê yanî evana hemû dikevine nava wê qerarê ji ber ku ewana mesela Kobanê girêdayî muhafaza Heleb e, bajarên din girêdayî muhafaza Hesekê ne, parêzgeha Hesekê ne. Xeter li ser îqama wan çêdibe. Lê ê ku îqamê vekirî standine ew çawa ye? Îqame na ku ferq heye, îqame însanî heye û îqame siyasî heye. Nûka îqame însanî, vanî îqame xwe însanî hene, îqamê gende dirêj nabe. Û ku bibêjin ino Heleb jî amêne û Hesekê jî amêne, fe wê wextê vanî îqamî xwe însanî, vanî beş menî herbê ravîne, fe îqamê gende xilas dibe. No ku yanî hîn nêzîkê xelkî îqamê xwe siyasî nebûne. Ino xelkî ravîne ji Sûriyê li ino meşakilê xwe siyasî hene, heya naka hîn çerî wane nebûne. Rahîme gelekî spas Rahîme Abdullah çalakvana sivîl te got tu bixwe ji Efrînê ji Kurdiya te de xuya ye lê te gotibû Kurdiya min ne baş e Kurdiya te jî gelekî baş zor zor spas. Spas.